Mixabin îro alem heya ji wa tê dirajine telefona xwe temîz dikin, ereba xwe temîz dikin, çekê xwe temîz dikin, destê xwe temîz dikin. Tiştekî baş e. Baş e. Lê bira ewil der qelbê xwe derman ke. Ewil qelbê xwe temîz bike. Ewil dilê xwe pirse çima eşq bûye. Ewlî kar Xwedê vegere çimet emrê Xweda bi cî nayînê. Ah gelê musulmana xwezî qelbê me rast bûbana bi Xwedê re. Wellahî ku qelbê însana bi Xwedê rast bê tiştek wek mihebbeta Xwedê Teala şêrîn tune ye. Gotina Bazê Spî Şêx Ebdulqadir Qeddesallahu sirrehu yek hat got Seyda li camiyê xêra kîjan sefî heye ez rûnim. Sefê ewil ê yekê di duwa siya kîjan aliyê sax rast çep. Vî zatê mezin Şêx Ebdulqadir gotiye ku heyran Qelbê xwe ji kîn û buxdê temîz ke maşalê di nav sola rûnê. Subhanallah, Subhanallah. Dilê xwe temîz ke ji kîn û buxdê maşalê tu ji derve rûnê. Ha ev e murîd ev in. Ehlê heqîqetê ev in. Xêrtir gotin piştî gotina Xweda gotina Hebîbê Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Îmamê Muslim ji hedîsa Ebu Hureyra dibêje pêxember gotiye, Innallahe me got çi? Me got qelbê însan cihê nezera Xwedê ye. De guhdar bike Resûlê Xweda çi dibêje? Innallahe la yenziru la yenzuru ila suwerikum wela ecsamîkum. Xweda Ezze Xweda Ezze ve Cel li dîmenê we nanerê, sîmayê we û li laşê we jî nanerê. Welakin yenzuru îlâ qulûbikum. Xwedê Teala bi dila zanê çi qat spehî bê û bedew bê, çi qat nazik û şipal bê. Esil qelba bira esil ev, esil ev e. Wek hedîsa Buxarî ji Nu'man ibn Beşîr. Bijî Pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem Ela inne fil cesedi mudga Di laşê însan parçek heye Di laşê te bira parçek heye Dosto parçek heye Hecî parçek heye Sofî parçek heye Murîdo parçe heye Alimo parçek heye Cahilo parçe heye Dîndaro parçe heye Gunehkaro parçek heye Eger ev parçeya bi Xwedê rast bê, wê timamê laşê te rast bê, Hebîbê te Muhammed gotiya. Eger ev parçeya xirabe bê û rêberdayî bê, emrê Xweda qebûl neke, wê timamê parçê laşê te jî pê re bêmirês bê, qirêj bigire. Berê gelê misilmana.